Êrîş. Cana tu bi xwe qaid û ser leşkerê Jermen. Êrîşe li Polon, awir bi xwe topên ku li ser sahilê Manşin min dil bûwe London. Min quwet û canê xwe hemî kiriye fîdakar wek leşkerê Holend. Min tac û sera hiştine bo dijminê xwînxwar, bûm hemdemê Hakon. Diljar û esîr e, bi xwe pir maye perîşan, wek leşkerê Belçîk. Bê sûc û guneh xeşmê dikî tu li esîran, ka mezhebê mason? Ew sûc û xetayên ku di Lozan de te dîne, imzayê me nîne. Imzayê li Wid George û Clemenceau û Wilson pey weq'eyê Verdon. Ew tabiyeyên zilfê direş tîpê mekanîk êrîş dibirin dil. Çi bikim ku nema fêde dikî bo me hiyadî, bê fêde ye pardon. Ma şerm e ji bo min ku çekû darê xwe deynim, rûnim bi esîrî. Pir mîr û milûkên ku te dîl kirine dibînim, wek rencber û garson. Der mehfelê îşqê çi ser û şah û emîr im, sedsal e esîr im. Wek kurdê di Lora û di Baba û di Sason, Seydayê Cegerxon.